Pirtûka xwendinê Rûpel 142 der 6b Hîndarî 12 Tu hez ji kîjan deverê xwezayî dikî? Rojbaş Azad, ka bêje tu hez ji kîjan deverê xwezayî dikî? Ez hez ji deryayê dikim. Bi taybetî jî hewaya wê. Baş e Zelal, ku derê cîhanê li xweşa te tê? Min ji daristanê hez dikir. Lê êdî hez jê nakim. Niha pirtir çiya bala min dikşînin. Qey tu ji daristanê kerixî yî? û çima çiya? Ji her derê welatê me çiya ne? Li welatê me daristan nemane, nehîştine. Lê çiya ne wisane. Ew her tim hene. Hêza kesî nagihîje ku çiyayan ji holê rake. Divê meriv ji tiştê heyî hez bike, ne ji yên tineyî, yên dûr mîna deryayan. Bahos, tu hez ji ku derê xwezayî dikî? Ez pirtir hez ji golan dikim. Xwesma golên li nêzîkê çiyayan. Ku meriv bikare hem hewaya deryayan û hem jî ya çiyayan bi hev re bijî. Helbet li nêzik daristanek jî hebe, baş dibe. Tewlo, jê ku tu xeyal dikî ancak li Swîsê peyda dibe. Na, çima gola wanê ji golên Swêsê ne kêmtir e? Der û dorên wê çiyane tenê daristan jê kêm e. Meriv li wir jî daran biçkîne, çend deh sal şûn de dibe daristan.